خواردن نه تنه ji bo têrbûnê ye lê ew mîna beşekî ji hunerê ye. Dema gotê gotin çavê berîzik têr dibe. Têwateya got ew ji ciwanî û lehvatina rengan çêkirin û pêşkêşkirina xwarinê re ye. Berî xwarinê bixwe ye. Ew huner rojane geş dibe bi taybetî li welatê Ewropî got dina pêşbeziyê de ne û şêwazên nû ji rengê xwarinan biafirînin. Yek ji wan xwaringehên navdar û baştirîn xwaringeh lê seranserî cîhanê bi navê Osteria Franciscan e. Lê Modena lê Îtalyayê. Ew xwaringeh bi hilmeta xwedanê wê şîfê hunermend Nasyon Botara ye. Got ew bûye navdar û xelatên zêrîn wergirtine û xelata dawî ya vê salê mîna baştirîn xwaringeh lê cîhanê wergirt. Botara got sala 1962 ji dayîk bûye lê Îtalya. Ew ji biçûkaniya xwe hezkiriyê çêkirina xwarinê ye û wek dibêje fêrî çêkirina xwarinê ji malbata xwe ji pîrik, dayîk û meta xwe bûye û ta roja îro ew zîrekbûna xwe vedgerîne wê jê dera malbatê. Botara tiştên nû diafirîne goberî wê tune ye û navan li gor dilê xwe lê dike mîna vê sênîka xwarinê ya bi navê Otomon lê New Yorkê. What we do every day in Osteria? یا ام له هر روزکه له اوستریا دکین ام خورنه تبلی ویانا خو ویانا ما دکل هزرکا سردم و بهرکا مازن جه کلتور می کفن تبلی اگ دکین و ام وی تکلیه دکینه خوارن او شیوازا ما یا بری یا خورنه ام دکینه 1000 پارچه و جارکا دی با آوه کینی درست دکین. او دبیجه از ناوی خواردنê xwe yê cora cor ji hişê xwe tînim herûsa jî bandora hunera şêwekarî gelekî li ser karê min heye. Ez serdana mozexana û pêşengeha her car dikim ta got sûde ji rengan û şêwaza ew huner pê hatiye afirandin wergirim. When we create 5 different age Parmigiano, لدم ام پین جورن جدا ین پرمجانو ریجین یو درست دکین به پین جورن دستکاریه و گرمیه ده هزرا خدا دوی از بو جهان شروع و بکم بچاوه هنرمنده که پروسا دمی به هواشی و هیدی بوی آوای 24 3 36 40 در باز دبه. او مینا هنرمند به سرخوشی دناو سینی خوارنی و رنگی ویده دچه و تی داگو تشتکی نو با آفرینه. با آسانی تشتی خواه دینه برچاوان وکو کرد بیجن هندک لی رندک. لقمان احمد دنگی امریکا.